Berdewam e. Nûçegihanê Kurdistan 24 ragihand carek din şer di navbêna hêzên Sûriyê Demokrat HSD û grûbên çekdarên opozisyonên li Eyn Îsa derketiye. Nûçegihanê Kurdistan 24 got, şer nêzîkê kampa Eyn Îsa, gundên Seyda û Mişerfê û cephe nêzîkê riya Enfor berdewam e. Temaşevanên hêja rewşa ku li Eyn Îsa tê jiyandin, çarenivîsa bajarokê Eyn Îsa, Kîno Gabriel peyvdarê Hêzên Sûriyeyî Demokratîk HSD mêvanê min e. Dem baş birêz Kîno Gabriel ez ji wir dest pê bikim. Şer li Eyn Îsa ev çendîn roj e berdewam e. Rewş çawa ye gelo çekdar nêzîkî Eyn Îsa bûne ger agahdariyê destpêkê de ji te werbigirin? Êvar baş taybet rewşa Eyn Îsa wek hûn dibînin doh û îro jî bi aramîk heye lê car caran hin şer di navbera me û grûpên çekdar de derdikeve. Ev rewş ne wek heftiya borî ye. Bi heftiya borî gelekî tund bû şer li wê deverê. Her wiha ji aliyê grûpên çekdar jî topbaraneke tund hebû yên ser bi Tirkiyê ve ku Tirkiye piştevaniya wan dike ku navenda bajarokê Eyn Îsa û derdora wê dikirin armanc. Di vê çarçoveyê de jî Hêzên Sûriyeya Demokrat bersiva van van êrîşên grûpên çekdar dan, nehişt ku ew grûpên çekdar bi pêş pêş bikevin, di ku hewlên wan berdewam bûn ji bo ku derbasî wan gundên derdora riya êm bibin. Keke Kîno di navbeyna we û Rûsya de di vê derbarê de pêwendî hene. Gelo yanî Rûsya di vê babetê de xwedî rolekî çawa ye? Belê pêwendiya me li gel hêzên Rûsî yê ku li deverê ne berdewam e. Bi taybet li ser vê mijarê jî him ser mijarên din jî ser binpêkirinên din ku li wê deverê çê dibin derbarê binpêkirinên ku çê dibin Em li ser vê bingehê gotûbêjên me berdewam in ji bo ji bo ku rawestandina êrîşên grûpên çekdar em jî li hêviya bersiveke eşkere ne ji aliyê Rûsyê ve ku gavên praktîkî bavêje di vê derberê de da ku Binpêkirinên grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve rawestîne li ser bajarokê Eyn Îsa bi taybet di vê hefteyê de û heft meha borî de jî em dikarin bi Niha gotinek hebû ku Rûsya ji we xwestiye ku hûn Eyn Îsayê radestî rejîmê bikin. Bi wî awayî jî Rûsya pêşî lê bigire ku Tirkiye û hêzên girêdayî wê êrîşî Eyn Îsa nekin rastiya vê yekê çiqas e? Vî taybet taybet di vê mijarê de em nikarin bêtir li ser tu guhertin ne çê nebûne. Di li ser kontrola deverê yanî ji aliyê me deve yan ji aliyê din deve be em li gor rêkeftina berê bi kar dikin tu rêkeftinên nû tune ne heger hinek rêkeftin yan jî lihevhatin bi hebin wê bi awayekî fermî bêne ragihandin ev gotûgotên hatine belavkirin ev raportên hatine belavkirin Tu rastiya wê tune ye. Em dikarin bêjin em di wê baweriyê de ne di wê baweriyê de ne ku ev yek ne rast. Birêz Kîno Gabriel niha armanca Tirkiye tê gotin ku dixwaze Eyn Îseyê bê bandor bike kontrolekê ser dênê rewşa Kobanê girêdayî cihên din yên Rojavayê Kurdistanê ji hev du qut bike. Gelo Tirkiye çend di vê babetê de alîkariya va hêzên çekdarên xwe jî dike û metirsî heye bi rastî ku Eyn Îsa bikeve bin kontrola wan hêzan de? Belê di vê derbarê de îro gefên Tirkiyê berdewam in ne tenê li ser Eyn Îsa li deverên din jî li bakurê rojhilatê Sûriyê gefên wê berdewam in. Em dikarin bêjin operasyonên wê leşkerî jî her wiha şerê ku rû dide Ne tenê li Eyn Îsa li deverên din jî berdewam dikin. Til Temir, gundewarê wê, gundewarê Serê Kaniyê, Girê Spî berdewam in. Ez dikarim bêjim bernameya Tirkiyê ew e ku cihê kontrola xwe li Sûriyê berfirehtir bike, hin xaka nû jî bi dest bixe di riya di riya wan grûpên çekdar yên ser bi wê ve. Ez ne di wê baweriyê de me ku Tirkiye nikare di vê dema niha de ew tişta ku dixwaze bi dest bixwe yan jî wê deverê xakeke zêdetir bi destê xwe bixe. Divê levehatinek çêbibe, rêkeftin hene, rêkeftinên berê jî hene di navbera hêzên herêmî derbarî devera me lê niha Tiştekî wisa tune ye. Tirkiye nikare tiştekî bi dest bixe û tu guhertin jî di kontrola xakê de li deverê nehatiye guhertin. Kekê Kîno niha pêwendî di navbeyna we de der barê metirsiya ser Eyn Îseyê, gefên Tirkiye di navbeyna we û hêzên hevpeymanan de, hêzên Amerîkî de çêbûne. Helbet berdewam pêwendiya me li gel Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî heye. Bi taybet ew berdewamiya pêwendiya me li ser rûbirûbûna terorê ye, şerê dijî rêxistina DAIŞ'ê ye lê em pêwendiyê me berdewam in gel wan li gel mijarên din jî wek binpêkirinên ku Tirkiye û grûpên ser bi wê ve li Eyn Îsa encam dide li wan deverên ku dagîr kirine wek ev yek jî binpêkirine ji rêkeftina di navbera Amerîka û Tirkiyê de. Lê taybet li girêdayî bajarokê Eyn Îsa em dixwazin em daxwazê ji Rûsya dikin ne ji Amerîka di ber ku Rûsya li wê de hêzên wê li ser erdê hene li deverê hene ew jî beşek ji wê rêkeftina rêkeftineke din di navbera ew rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiyê de derbarê agirbesta li wê deverê hatibû ragihandin. Her di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim niha Di daxuyaniya HSD de jî tê ku Tirkiye hêzên çekdar binpêkirinan li wê derê pêk dînin, bi hezaran kes koçber bûne. Gelo Rûsya bi rastî ew rêkeftina ku li gel Tirkiye kirî bi rola xwe dirabê Rûsya ku bikaribe bala Tirkiye bikişêne ku van êrîşan pêk neyne? Belê rast e. Wek min beriya niha jî min behs kir, rêkeftinek di navbera hikûmeta Rûsya û hikûmeta Tirkiyê de heye ji bo agirbesta li wê deverê. Rêkeftinek di navbera me û hikûmeta Rûsyayê jî de heye. Ji navbera hikûmeta Sûriyê jî heye ji bo wan xalên xalên hatine danîn li deverên bakur Rûsya divê bi pabend bi wan pêgirî wan pabendiyan bibe da ku van binpêkirinan rawestîne. Em jî bi rastî pêngaveke praktîkî li hêviya wê yekê ne ku Rûsya pêngaveke praktîkî bavêje Ji bo ku ev binpêkirinên binpêkirinên artêşa Sû artêşa Tirkiyeyê bi awayekî rasterast û grûpên ser bi wê ve rawestîne li Eyn Îsa. Belê rewşa mirovî, rewşa koçberan, rewşa Eyn Îsa di bin xeteriyê de ye. Daxwaza we ji raya giştî ya cîhanî, ji neteweyên yekgirtî kekê kîno heye ku rolekê ew bikaribin bileyzin? Di vê derbarê de metirsî gelekî heye, qurbaniyên sivîl jî hene ji encamê operasyona leşkerî, her wiha ew ji encama wê topbarana ku berdewam li ser bajarokê Eyn Îsa û gundên derdora wê tê kirin, raportên raportên digihêne me ku heta niha qurbanî hene, sivîl şehîd ketine, heta em em dikarin bêjin îro di vê çarçoveya şer de dihêle ku pirsgirêka li deverê aloztir bibe, metirsî jî ku civak jî civaka sivîl jî di jêr metirsiyê de ye, ew jî di metirsiyê de dijî, divê ev binpêkirin were rawestandin. Wek em dixwazin em daxwazê ji Neteweyên Yekbûyî dikin ku van operasyonan rawestînin, civaka navdewletî destêwerdanê bike. Divê divê pabend bin ji ber ku niha vayrosa korona heye em mijûlî tiştekî din e. Em daxwazê ji wan ne tenê li Sûriyê li hemû deverê din ew binpêkirinên ku Tirkiye dike li ji derveyî Sûriyê jî rawestîne. Ev yek ji civaka navdewletî tê xwestin ku berpirsyartiya xwe rabe ku Tirkiye pabend bike bi wan rêkeftina sînorekî jê re deyne wan ji Tirkiye siza bike da ku van binpêkirinan dubare encam nede. Spas Kîno Gabriel peyvdarê Hêzên Sûrî Demokratîk HSD ku tu mêvanê me bû. Rêveberiya Xweser daxwaz ji Neteweyên Yekgirtî û Civaka Navdewletî dike sînorek ji kiryarên hêzên Tirkiye li Eyn Îseyê re deynin. Nivîsgeha Karûbarên Mirovî ya Rêveberiya Xweser daxuyaniyeke nivîskî de ragihand êrîşên hêzên Tirkiye û grûbên çekdar ên bi ser ve li herêma Eyn Îse û derdora wê binpêkirinek mezin ji xaka ewle û aram re ye. Her wiha bêyî tu pîvanên ahlaqî û mirovî li ber çavan bigirin sivîlan dikin armanc. Nivîsgehê eşkere kir ku di encamên êrîşên domdar ên li dijî sivîlan de rewşek nearam li herêmê çêbûye, rewşa mirovî aloztir bûye, bi sedema vê yekê jî koçberiyek mezin çêbûye. Bang li Neteweyên Yekgirtî û Civaka Navdewletî kir ku binpêkirinên Tirkiye û çekdaran bi dawî bikin û got, Ev binpêkirin ji armanckirina sivîlan û qutkirina avê li ser Hesekê digihin asta sûcên şer, bang li rêxistinên mirovî dikin ku bi berpirsyariya xwe rabin û bersiva pêwîstiyên mirovî yên awartiyên sivîl û koçberan bi cih bîne, nexasim ku kamp nema dikarin hejmara zêde ya koçberan pêşwazî bikin. Çekdarên opozisyona Sûriyê yên di bin fermana artêşa Tirkiyê de kar dikin bi dehan welatiyên sivîl ji navçeya Mabête li herêma Efrînê revandine. Jêderek ji Efrînê ji Kurdistan 24 ragihand çekdarên grûba Cebhe El Şamiye ji duhî ve bi ser navçeya Mabeta ve girtine, xistine dorpêçê de û bê destûr jî dikevin malan li welatiyan didin û direvînin. Wî jêderî diyar kir ku bi tekezî hejmara kesên hatine revandin nayê zanîn lê got ku li gor zanyariyan çekdaran ji duhî ve heta îro zêdetir 60 kesan revandine, da zanîn ev revandin û îşkencedana welatiyan bi behaneye wê yekê tê kirin ku duhî napêr bombeyek bi otombîla çekdarek wê grûbê ve hatibû teqandin. Li gor çalakvanên Efrînê dibêjin armanca artêşa Tirkiye û grûbên çekdar ew e ku Rewşa gelek xerab û metirsîdar durist bikin da ku welatiyên Efrînê ji xaka xwe koçber bibin, proseya guhertina demografiyê bibin serî û nasnameya kurdîbûna Efrînê jî biguherînin. Belê girêdayî rewşa Eyn Îseyê em derbasî Kobanê dibin. Hevkarê min Ridwan Bêzar li gel min e. Ridwan dixwazim bizanibim dawî pêşhate li ser erdê girêdayî Eyn Îsa çawa ne? Agahdariyan ji te werbigirim Ridwan ferm. Temaşevanên hêja diyar e pêwendiya me de niha. Problemeke teknîkî heye em ê dîse vegerine Kobanê. Bi nûçeyên xwe em berdewam dikin. Almanya û Fînlanda 23 jin û zarokên çekdarên DAIŞ'ê ji kampa Holê vegerandine welatên wan. Wezîrê Derve yê Almanya.